What's your name? Very good. Give her a hand. What's your name? Good. Handshake, handshake. Ev der komalgeha Şarya ye. Çendîn hol heyne bi navê Laliş li vê komalgehê de ke zarok tê de xola dibin û fêrî zimana dibin. Ew zarokê ji destê DAIŞ rizgar bûyîn çi barê wan ê derûnî têk çûye ke çareseriya derûnî ji wan re têye kirin û her wisanê fêrî zimana dibin çi zimanê îngilîzî bê û çi zimanên dî bin. Vê carê li Êzîdxanê de em ê bibînin ke ew çi zimanin fêr dibin û çawa çareseriya derûnî ji bo wan têye kirin. Li destpêkê kampa hingî nebûn me di nava heykela û û medresa de kar kir. Piştî hingî piç piçe me şolê xwe berfira kir û me hewl da xwe bikeyne rêxirawa ke bi şêwekî fermî me îcaze wergirt ji fermageha rêxirawê nehikûmî li Hewlêrê û me navê rêxirawa xwe li jêr navê DAK dana. DAK ramana deykê dide. Bi lehca me ya Şengal dibêjin daka min. Ji ber wê qurbaniya bi dirêjiya mêjûyê deyka Êzidî dayî. Ji ber vê çendê me dît navê dak navekî pîroz e ku em danêne ser rêxirawa xwe. Dikarî behs bikî yanî we çend proje heta niha çêkirîne yan jî we projeyên dijî heyne û ew proje di we ji bo çi yanî çînê meselen ji bo zaroka ye ji bo jina ye ji bo çi? Bi rastî em bare bitir terkîzê li wan dayk û xwişka dikin ku ew ji destê DAIŞ rizgar bûyn. Şolê me bare bitir li gel jina ye. Em hewl didin birêka çalakiyên cor û cor harîkariya jinê bikin. Çî vekirina xolên hişyarkirinê yan harîkariya madî Em tensîqê li gel rêxirawê dî dikin. Meselen çî ji cilûberga yan pêdawîstiyên rojaneyê di jiyanê hewl dayîn pêşkêşî jina bikin. We çi xol heyne wê dike ji keç û jinê ji destê DAIŞ? Her ne keç û jin zarok jî wê ji destê DAIŞ rizgar bûyîn. Bi rastî şolê me bara bitir girêdayî jinê ye. Piştî me gelek seredan kirîn bo wan dayik û xwişkên me ku ji destê DAIŞ rizgar bûyîn û piştî wan daxwaz ji me kirî ku em piçekê zarokê wan ji Ji wekî bêjin vê cewê xîvetê û mal û nexweşiye dûr keyn. Wan daxwaz ji me kir ku em xola bo zaroka vekeyn. Vêca me piştî em li gel dayika wan rûşîn me biryar da ku em xolekê yanî xolekê vekeyn ya fêrkirinê bidin. Çî zimanê kurdî bit, zimanê îngilîzî bit her tiştek bit ku ev zarok ne piçekê xwe ji bîr bikin û mifayekê jê wergirin. Li dûv şiyanê dixwe me qarî vê xolê vekeyn ku bi sipasî ve kesekî biyanî hatî ku xwe bexş Xola îngilîziyê pêşkêşî van zaroka diketin. Good job. Watch. Where do you live? Where do you live? Good. I live in Sharia. My goal is to bring ئامانجی من لێرە ئەوەیە کە هۆشیاری بگەیەنم بە کۆمەڵگای نێودەوڵەتی کە چی بەسەر کوردی ئێزیدیدا هاتووە. من ئەمە پێناسە دەکەم بە جینۆساید. پێم وایە کۆمەڵگای نێودەوڵەتی دەبێ بایەخی زیاتر بەم بابەتە بدات. پێویستە لەسەریان کە بزانن چی ڕوویداوە. هەروەها باوەڕم وایە باشترین هەوڵی خۆم دەدەم تاوەکو پەروەردەیان بکەم، چونکە پەروەردەکردن زۆر گرینگە، ئەوەش یەکێکە لەو پێداویستیانەی کە ئێستا ئێزیدیەکان پێویستیانە. ئەوان بوونەتە ئامانج لەلایەن داعشەوە، هەروەها دوورخراونەتەوە لە بنیاتنانی داهاتوو و پەروەردەیان. پەروەردەکردن سەرەکیترین هۆکارە بۆ دووبارە بنیاتنانەوە و ئێزدییەکان دووبارە بنیادەنرێنەوە. ئەوان مێژووێکی دوور و درێژیان هەیە لە ژیان، منیش دەمەوێت جێ دەستم دیار بێت لەسەر لە نوێ بنیاتنانەوەیان. What's your name? My name is My name is Fine. How are you? How are you? Her haletekî yanî haleteke dî ferq e. Demê tu çavpêkeftinekê li gel wan zarokan wê dêkê dikey dê Dê gelek mendehoş bî cit. Çengo çîrokê her êkî ji wan tu diqarî romanekê jî çêkeyî bi rastî. Gelek nexweşî û derdeserî hatiye serê wan e. Gelek di jiyaneke sext û dijwar û nalebar de jiyane di destê wan wan dirindetirîn mirov li ser rûyê erdî şêwekî hovane riftar li gel zaroka li gel dayika bi rastî yanî tiştekî gelekî dûrî aqil yanî me Hizir nedikir rojekê ku bi vî şêweyî kiç û jinê Êzidiya bi erzanî li bazarî bêne firotin. What's your name? How are you? Şe em bin hepseka bin erda. Ne xwarin dan me û ne qetekî. Piştî wê hebsê em birinê qaekê de. Qaeka mezin bû. Bû dor di sê meha û hatin jêr min birin. Jin birin ez û bi xwişka xwe re bûm. Xwişka min ez zewicî bi qîçeka wê bûm. Vêce işte hecê qîçek û du qîç dibirin. Vêce daka min got tu here pê re. Ez çûm pê re ez û di sê qîçkî dî bûn. Mezin bûn cih bûn ew jî birin. Em birin qaekê a mezin bû em serî bûn û serî cihê qîçka wan bû jîna wan û binî cihê wan bû miqar bû. Em dibirin bin erde. Em meha ku nîveke wexta em bin erde bûn. Dûr em derêxistin. Em derêxistin em birin em tê hepsekê kirin. Şûyê hepsê em birin miqarê teyara. Ji wê derê em birin, em weziandin. Dor teqrîben saeteke em li wir bûn. Em qîç û jin û ji xwe re dibirin. My name. What's your name? Min dît mêrkek andiye teswîra girta. Yanî ka ev êzdî ew in. Êzdî yextîm in. Yanî ew çîk in. Yanî ew in kafir in. Anîn daha eva êka êka bîşa me de em êdî bûn. Hatin tasûr peyda kem ew kutbaya xawlî bû got kem ka ka bide min gondê. Damê min nehêla tasûr bikir. Çendî çendî destê min girt min nehêla ew tasûr bikir xên serê me girt. Ço talî nivîsî balê min bay neşevan bayê got ev êzdî kafir erebî. Li vê holê de 25 zarokên êxtîm û sêwî dihêne perwerdekirin li ser fêrbûna zimanê îngilîzî. Destaya Bilinda Bingehê Laliş li Dihokê çavdêriya vê holê diket û Rêkxirawa Dak ji bo geşepêdana jin û zarokên êzdiyan vê holê bi rê ve dibet. Where do you live? Kurdistan. From Kurdistan. Some of the some of the هەندێک لەو قوتابییانەی وانەیان پێ دەڵێم لەژێر فشاری زۆر ناخۆشی ژیاندا دەژیان. هەندێکیان دایک و باوکیان نییە. هەندێکیان چارەسەری دەروونیان پێویستە بۆ ئەو حاڵەتانەی کە بەسەریان هاتووە کاتێک کە داعش لە شنگال وەدەرینان. ئەوە ئەو شتانەیە کە پێویستە بۆیان بکرێت. ئەوان تەنیا پێویستیان بە زەردەخەنە و پێکەنین نییە. تا بتوانم هەوڵی خۆم دەدەم. لە ڕووی دەروونییەوە هاوکاریان دەکەم، بەڵام هێشتا ئەوان پێویستیان بە زۆر شتی زیاتر هەیە. هەتا پێمان بکرێت داوا لە کۆمەڵگای نێودەوڵەتی دەکەین هاوکاری زیاترمان بکات. ئەو حالاتت هەکە تێنە بەردەستەوە ینی هون لێ بگەڕین ناو کەمپاوان گەڕین وەکو تر پێش گوتی ینی هەینە کە لوێ دەرێ مەسەلەن ژن هەبێ زاڕۆکێ خۆ هێلابێ یان جی مابێ لوێ دەرێ یان جی زاڕۆک هەیە داکاوی مابێ و زاڕۆک بەگەڕیا خودی یعنی ئەم ئەف حالەتی تەگوتین بتریاوانێت این هەندێک هەنە مەسەلەن ژنێت هاتین هەندێک زارۆکت وان ماین هەندێک زارۆکت هاتین دەیکێت وانێت ماین هەندێکاژی دەیک و زارۆکت هاتین بابێ لێ دەرماین هەندێک زارۆکت هەین بێ دەیک و بابێت ماین یعنی تو چی جۆری حالەتی بێژی وێ هەی و پەیدا بووی مخابنی بە ژیانە وانە بە شێوەکی گشتی یعنی ژیانەکە گەلەکە نەخۆشە گەلەک ئەز باوەڕ نەکەم یعنی ساڵە ئەف تشتی بسەرێ وان هاتیش بیر بکەن لێ ئەم وەکە زارۆک بێنە چارەسەرکردن بتش زارۆک قارتش بیر بکات لێ دایک و کچ و ژن زەحمەتە یعنی تشتی بسەرەوەی هاتی و ئەو تەعدالی هاتی کردن ساڵەها نایێتە ژبیر کردن بەر بێ چەندێشی ئەز بێژم خەلک نەبتنی محتاجی یعنی خەلکێ مە یانی ئەڤ ژن و دەیکێت ڕزگار بووی نەبتێنێ محتاجی بەتانیەکێ یان خیڤەتەکێ ئەو محتاجی عاتیفێ ئەو محتاجی دەعمەکێ حەژێکردنێکێک و خێزان ئەو محتاجی خێزانە خۆیە ئێش بەر بێ چەندێشی ئەم ینی یەک گرنگە ینی دەمێک کچێک بێتن ینی دەست داعش ڕزگار بووی ئەوێ خێزانە خۆ خراش دەستدای ئەوێ باب نین ئەوێ دایک نین ئەوێ برا نینە بت هەندێک پرۆژە بێنە کرن بۆ چارەسەرکردن لێ ئەز بینم ئەو محتاجی ئەو محتاجی عائلە خۆی بتش هەر تشتێکی. باشە یانی وە چ سەنتەر نینن تایبەت بن هەکە ژ ڕوێ نەفسی ڤە یانی داما ڤان یان جی هاریکاریا ڤان کوڕی خراوە داک مخابنی ڤە هەتا نهومە نینە ما ئەم پڕیا کەنالێ وەشی داخواز کەین کو جیهەک پشتەڤانێ مە بت چەنگو بڕاستی گەلەک سەنتەر هاتینە ڤەکرنە ویت هەین نابژمەتە نینێ دهۆکێ لڤان دەر الکامپا گەلەک هاتینە ڤەکرنە لێ ئەز بژمەتە مەثەلەن ئەڤە جڤاکێ مەیە ئەم خودان خودانە ئەم وەکی گوتی بتر ئێش و ئازارێ دژینە ئێزیدی زانین بتر ئەڤانێ جڤاکێ مەیە ملەتێ مەیە ئەم بتر زانین ئێشاویلکی دەرج بەر بێ چەندێشی بت. Hindek proje bêne kirin ez bînim hemû wextî ne. Demê bêt munezemek bo sê heyve yan şeş heyve yan salekê projeyê xwe pêşkêş ket. Li gel dumahîke projeyê xilas çareseriya wê jinê dê bi dumahîkê tin. Yanî li dûv mutabea nîne mixabinî be. Ji ber vê çendê jî ez dibînim çû mifa nîne. Tu demê kiçikekê yan zarokekê yan jinekê bibey çareseriyayê bikey bo bo demekî wextî sê heyve yan çar heyve yan şeş heyve û bi hêlî eve gelek bereks piştîngî bitir tesîrê xirab dê lê peyda bin. Berdewamiya çareseriya wê geleke giring e ku berdewam çareseriyayê bête kirin û mutabea şilayê kesanên pespor yanî eve nuh me arîşek wa heye ez bijme te şewekî giştî li Kurdistanê me wê teyn bes ne pispor in bi rastî taybetî aliyê derûnî ve. Baş e evê heke vedigerîn ke hûn te li nuh berî nuh jî behs kir heke hûn li nêv digerîn li wan dibînin evê ji destê DAIŞ vedigerîn çine kê derê yanî piştî ji destê DAIŞ derdikevin em bijin jiyana wan e piştî DAIŞ dest pê dike li kê derê ye? Bi tiriya wan ew tên meselen heger xêzanê wan ma bin zivirne ni kes û karê xwe va çî mal bata wê bit deyk bit bab bit yan eger zewicî bit zelamê wê bit yan mala xezûrê wê bitin yan bes bi tiriya wan dê zivirne kampa nava kampa de yanî ew diş sijnekê derkeve dê zivir dê şite xîvetekê de jiyaneke pîstir û nexweştir yanî daxilî xîvetê de. Rengê kes behwer neke ku zarokên Êzidî bûne qurbaniyên êkeyên cenga DAIŞ. Çi ên ku hatine revandin û li serbazgehên vê rêkxirawa tundrew li Iraq û Sûriya dihêne perwerdekirin, li ser hilgirtina çekê û kuştina mirovan û fêrkirina ayîneke cuda ji ayîna wan, çi ew ên dayik û babên wan hatîn kuştin û revandin û destên wan ji yek û do qut kirîn. Em birîn şofera û qulaba û terampêla wihan bûn, li dorê bûn em li nêv wan terampêla de elimandin. Ku ça tu xisamet kiştî, ça tu beridî, ça tu milê xwe dikî was. Em dor saetekê min bi rê ve bûn, dor saetekê min bi rê ve bûn em birîn medresekê, em bêhnekê li wir bûn, dûra em birîn şeşva wan. Bes laşê wan bû. Em birî nêv laşa digot bes heta dilê wan qewî bibe yan wan bibin şêr. Çalakvanên Êzidî ew ên li warê çavdêriya van zarokan kar dikin, tekez dikin ku wekû pêdivî çavdêriya van zarokan nehatiye kirin. Evca çi ji aliyê hikûmetê be û çi ji aliyê rêxiraoên nêvdewletî û navxweyî be. Û cenga metirsiyê lê didin ku rojekê ev zarok bibin metirsî li ser komalgeha Kurdistanê û ji derve jî, eger lezî li çareseriya derûnî ji wan re nehête kirin. Ew zarok ke hatine rizgarkirin jî nêzinga me got nêzinga hezar zaroyan bi tir jî ke. Ew zaro gelek hala wan heyne, halê nefsî heyne. Halê ke wan ew tiştê ke wan li Li aqilê wan de wekî gotî çandî heyne. Ji wan jî mesele heyne niha helimîne hetanekî de bi hetekî kurdî ji bîra kirîne. Heyne yekcar kurdî nizanin. Ew yê di fêrî erebî bûyîn. Yê zimanê erebî mesele hemû jî heta li gel aîlê xwe yê bi zimanê erebî dipeyivin. Û ya dîtirê jî gelek jî yê mesele helimîye ayatê Quranê bûyîn. Yê helimîye mesele ew tiştê heka li wê derê DAIŞ wan heliman nêtê wan medresê dixas hebûn yê helimî wê bûyîn. Ya mêstirêş hemûyê wan mieskerat hebûn, mieskeratê zarwa hebûn. Ew mieskeratê zarwa jî ew zarwa heliman bûn a kuştinê. Ka di cawa yekî ku jî heliman nîne kêrê, heliman nîne silahê. Gelek zarwa me heyne em diçine kampa ba zarwa min dibînin ew kêrê ji destê xwe daynenê. Yanî kêr dîn ya li desta, kêr ya li desta ya ya bilind dike li zarwê xwe, li hevalê xwe yanî li aîletê xwe ew ê kêrê bilind dike divê yan mesela tiştekî bike. Ji ber wan ya wisa heliman dî. Gelek jî mesela Yê dihelimîne eslehê. باشترین بەشی کارەکەم لێرە ئەوەیە کە من شارەزایی لە ئایین و کەلتوریان دەبم. ئێمە هەموومان مرۆڤین و هاوبەش لە مرۆڤایەتیدا دەکەین. هەموومان خۆشبەختیمان دەبێت. من کارەکەی خۆمم خۆش دەوێ. حەز دەکەم لێکۆڵینەوە لەسەر ئایین و کەلتوری جیاواز بکەم و شت فێر ببم. لە بنچینەدا هەموومان مرۆڤین، هەموومان ژیانمان دەوێ، دەمانەوێ سەرکەوتوو و سەرفراز بین. Ev zarok ne mesela mujtemeyê Êzidî ye yan mujtemeyê Kurdistanî yan mujtemeyê Iraqî ye. Ev zarok çawa munezime irhabî ye, DAIŞ ya têta navkirin Dewla Îslamî ye, çawa niha çend dewleta bela bûyî weke Iraqê û Lîbya û Sûriye. Ev zarok weke çilo ew xeter in li ser van dewleta, ev zarok jî wekî wan xeter in li ser dewleta hemû, li ser alem mujtemeyê alemî bi şekil am. Ji ber ev vêdike hatîne deribandin û ev tişt hatiye çandin hatin û wel li van dewleta kirin. Îden ev ê dike hatîn ev jî helimandî ne. Siba ev zaro jî dê ên xeteriyeke gelekê mezin e li ser mujtemeyê. Mê berin berê bijîn mujtemeyê êzidî, mujtemeyê kurdistanî, mujtemeyê iraqî, dûra mujtemeyê alemî. Îden hela a herem me a û tirê heke ev DAIŞ bêta xelaskirin divê ne bes tinê zarwêd me jî ew zarwêd heke ka li kê derê têne deribandin li ser vî tiştî ev ev tişte nemînê. Lê yanî diêtin dibînit meselen bitiriya kes û karet wê digirtîne yan tiştekî jê nizante. Ew êşa wê ya derûnî zêdetir lê têtin. Yanî supasî ve hikûmeta herêmê yanî de'meke geleke baş bo wan nekirî lê ez bînim hêj pêdivî pê pê wekû yanî vekirina yanî ofîseke taybet ya girêdayî kar û barên jinên yanî revandî ev taybet belê belê taybet xelkê rizgar dikitin berê pişkî piştî rizgar bin harîkariya madî û lê ez ez yek tiştî dibêjim piştî ew keçe tête rizgarkirin ka çendê tête rizgarkirin piştî hingê ez daxwaz ji hikûmeta re dikim ku ev ev jin ne yan ev xêzan ne yan ev zarok ne mihtacî mihtacî madeyê ne ew bitir yanî mûçekî heyvane bo wan bête terxankirin bo hemû kaşê Çi halat heyne ke mûçe ji wan re hat bête terxankirin yan dabinê tê? Xwedê hatibûn yanî bi wecbêt ewil demê hatîn îhtîmam gelek bi wan hate kirin ew wecbêt ewil wekî hatîn rizgar bûn lê di van heyva de yanî ew kesanê ne rizgar bûn yanî şükür ji Xwedê wê zêde dibin roj bo rojê xêzanê tên aîleyê tên çî bi rêya her rêyekê bitin Bica ji ber zêdebûne jimara wan jî bit yanî ne taqeta yanî hikûmeta herêmê nizame yanî bi çî heta çi hedî mesela harîkarî bes ez dibînim wez'ê wan bi rastî ne wez'ekî gelekî nalebar e wez'ekî gelekî nexweş e mihtacî bitir rîayê ne yanî gelek carî min daxwaz kir û me me rêya kanalên ragihandinê jî ku yanî dabînkirina cihekî amin bi wan yan cihekî taybet bitin yanî çî şiqê disekenî bin yan cihekî taybet bit layiqî wan bit wê ezaba wan dîtî. Zaro du salî, sê salî, çar salî heta nekî de bi deh salî, duwanzdeh salî ne du sala li destê wan de mayne. Hatîne gelek tişta helimandin, ew jî tiştê li ser medresa wan, medresa DAIŞ ka ew çi îcramiya dike, da ev jî rojekê wekî wan bibin û vegerîn careke dî van fermana bi serê vî xelkî bînin. Yê dûsa fêr kirîn heka ew DAIŞ xelas nebêt, yanî ev ev DAIŞ careke dî vegeriyêt, evî mistemir bêt. Vêca ji van mianatê heka ta weke gotî zarok me jî dibînin, Ekteriya wan li kampa de ne, yani li xêma de ne. Çi bernamecî tehîlî wekî heke bîjin bernamecekî tehîlî heke ew careke dî vegerîn weke çawa çûyîn berî ke bêne girtin çi bernamecî wisa jî re heta niha nehatiye çêkirin. Çi halat heyne piştî heke vegeriyayîn meselen ji ber rewşa wan ne baş e xwe kuştinê wan hûn wekû çalakvan agahdar in? Me bihîst yanî êk du wek haleta xwe kuşt êkê ji wan ez li kempeke zexo bû emrê wê teqrîben 17 sal bûn xwe kuşt ev sala çûyî êke dî jî dîsa her nefsa haletê xwe sot bes nizame yanî ka wê yanî ew gelek nemabû destê da barî ez teweqeat dikim tenê deh roja destê DAIŞ de bû bes ev kiça dî mabû destê DAIŞ de û piştî rizgar bû Di wezekî derûnî gelekî nexweş de bû. Vêca ji ber vê çendê jî xwe sot. Bes yanî hesebî yanî ew. Me'lûmatê digehiştîne me ji wan dayik û xwişkê me ew ê ku destê DAIŞ de ku me bihîstî ku geleka xwe sicnê DAIŞ de xwe kuştîne. Geleka jî xwe li Sûriye û Til Efer û Mûsil xwe kuştîne. Ewan nebiyaye yanî şerefa xwe destê wan kin xwe kuştîne. Gelek halet hebûyne tosa yanî me bihîstîne ku xwe kuştîn. Baş e. Zarok heye, zarokê dikeç bilan behtê bikin. Yanî hinek halet heyne Min guh lê bûye ke neh salî ne meselen hatîne îxtîsab kirin ya tade lê hatiye destdirêjî li ser hatiye kirin. Tu demê tu çav bikeftinê li gel wan dêke û xwişka dikey tu çî çîroka yanî tu çi bêjî rast e. Belê belê ew zarok jî demê me me bi xwe rastî min ew kiçe nedît ku ya neh salî bes hebûn hebûn emrê 15 salî û 14 salî jî min dît ku min çav bikeftin gel wan kir û Me herîkarî ji pêşkêşî wan kirin ku te'de gelek lê hatiye kirin û û hatiye yanî îxtîsab kirin û destdirêjî li gel hatiye kirin. Di emrê û me bê me bîstî ku neh salî jî birin û heşt salî jî birin. Ev tişte ney xerîb e bi rastî çengû ev e niho dirindê çerxê 21ê ne yanî tu çi bêjî wê dikin. Çîrokê di wan jî renge gelek jê bawer nekin bes her tiştê pîs wê dikin yanî Tiştekî çû riftarên dûrî mirovatiyê bi rastî wan bikarîne. Yanî geşte wê hedê jî dayikekê gotî ku zaroyê min keland û danene ber min û got min xwar û min nezenî goştê zaroke xwe. Me me demê çavpêkeftin gel dekî kirî wê gotî ku fi'len ewî ewî piştî min xwar yanî. Yanî we çavpêkeftin gel dayika wî kirî we dayika wî zarokê. Belê gotî gotî ewî wî zad dane ber min ê û goşt bû ku gotiye min ev goştê kurê te ye. Vê ji ber vê çendê jî dê ket rewşeke geleke nexweş da dijîtin yanî ku û bitiriya niho ger tu çav bitiriya wan jî bi rastî tu jî wekî neweke hestîriya bûyîn piştî wê lêdan û nexweşî û ezaba dîtî di destê terorîstên DAIŞ de her tu çi corê nexweşiyê bê jî van dayik û xwişka dîtîne bi rastî sereray vê çendê jî ez ez her dibêjim Berxwedana jina Êzidî tiştekî gelekî pîroz e ku ez bi çavekî mezin berê xwe didemê. Ev dayik û xwişkê me demê tên hêj emrê wan hosa keçik hindek 14 sal e hindek 15 sal e. Bi çî yanî bi zîrekiya xwe û wê qehremaniya xwe qarin xwe ji destê van dirinda xilas dikin. Bi rastî ev bi xwe qehremanetî ye yanî ku tu bi qarî û te ew te ew yanî şecaeta hebe tu bi qarî xwe ji destê wan xilas bikî. Ev tiştekî gelekî mezin e bi rastî. Em sakinîn ew rûyê wan çit înşkem xwe bi sêvkî. Dençî ne'î zilama êz bi nom girtînî em biçû hemû kê ne dengê xwe tînin derîn peylîn. Ew ji wan êz dibîtin me got me em çikîn me got her êz ne me got min dengê xwe bilind kir bitir. Me dengê xwe bitir bilind kir me çend qewta me hat me bêtir me kira qujinîr hatin me dan. Li me dan bi herê em dikenî li çenda dan dikenî. Êkî gunehê dîn bû eqlê wî nî babî wî daka wî ne bawî bû. Ew me tawî nizetî bawî bû wî dan.